Bo yekem car piştî heşt salan rêjeka zûr ya befrê li Duhokê barî. Roja duşembî dehî vê mehê nêzîkî 25 sentîmetrên befrê li navenda bajêrê Duhokê keftin. Pitir ji 50 rîdanên hatinûçûnên cûravcûr li Duhok û Sêmêl û Zax û çend deverên dîtir dirust bûn. Çendîn hevwelatî jî birîndar bûn. Roja sêşembî jî ji egerê daketina pilên germê û dirustbûna bestiye, cadên Duhokê ji hatinûçûnê vala bûn û bazar jî yê çol e. Yanî hatinûçûn ya kêm e û befir jî nemet e bila befir bêt. Çend êş û araza xira ji dikênî dîr vedibet tew befir hatine gerê yê 2012 ye. Dat li parêzgeha Duhokê befir me nedîtiye. Lê 2012 ev e heşt yanî beyna 2012 20 ev e heşt sal e yanî ku befir nebariye. Elhamdulillah û şikur gelek baş e. Bes em dibînîn çi ku bazara rûke kêm e xelkek nehatiye. Xelkek ber giyanê xwe yanî metirsiyê de hindek malê te dûr in hindek neşên bên ber befrê. Yanî ya îzac e jî gelek yanî şar ewelê hatibûn sarê biçîk bi ser nediketin yanî nedihatin û çûn. Yanî sarê biçekî ew debil hebûn em pişiya ban bên û biçin. Xwedê em gelek gelek hema tedarî bicem ê tatîn. Bestî bû yanî ya hosa bû û yanî alimek bes bila bênfirehî hebît gel vê va rojê tosa bênfirehî hebît û û lezatî nebît lezatî nebît da çê arîşe çênebin yanî ketin û deem û tişt nebin yanî vêt mirovî hişyar bît gelek. Di demekî de ku rojane kêmtir ji deh demjimêrên kehreba niştîmanî bi hevwelatiyên Duhokê tête dan û pitiriya xelkî jî gaza spî wernegirtiye, lewma jî vê pêla sermayê kartêkirin ser jiyana hevwelatiyan kiriye. Ew dixwazin her çi nebît rêk û cade bêhne vekirin da ku rewşa jiyana wan asayî bibît. Tiştekî gelekî normal e yanî befir bêt. Heke tu vê gel Ewropa miqarnê bikey, Ewropa heyva 11 befir lê heta heyva du. Heke halê me heke heyvekî hava em da çikin, da ji birsa mirin. Yanî rojekî befir hatî alemê xerê xwe ew dî kir, bêhna xwe teng kir û çûna mal û wisa nîne babo. Bes heke şara paqij kin hema dê jiyana me asayî bit wekî hemî gava. Got deh ji sedê neda xelkê, xelkê parêzgeha Duhokê. Xelk sirrê bir, alema feqîr e, alema wezê alemê gelekî ketî. Kare jî hema çi nîne. Şev û roj teqrîben deh saetan nîne. Yanî teqrîben heft saeta heşt saeta heye kare bi sifr e. Û ya duhê xidanê malî dayê heq e. Yanî 15 saeta kare bû te berditê. Sala 2012 dûmahîk car bû ku befr li senterê bajêrê Duhokê keftî. Di ev sale jî de ku befreke zûr hatiye, hevwelatî dilxweş in û wek û rehm û dilovanî dibînin. Lê rawestiyana jiyanê li dezgehên mîrî û bazar û cihên dîtir û nebûna kehreb û gazê, barê çîna hejar û destkurt giran kiriye. Amed Brîfkanî, Kenalê Asmaniyê Peyam, Duhok.